Piştî ku em rêga Hevlêr hatine ve hindî tasa bûn û hindî şarayê wisa çû serî û çû binî em ê gêj bûn serê me hemiyet hatîne girtin û rêga me dirêj bû. Ji ber me gotî piştî şîve em di piyasekê derkevîn wekî bêjin piyaseka piya. So me zadê xwe xwarî û dema berî saet û nîva û em ê derkeftîn piyasekê. Elnek şaqet mala xişka min lê Suzanê. So disekêne ku de piyasê piçek serê me veketane. Spêdan ku hemiya xweş ji hevlêr nûke ez û her du xişkê xwe yan ku Rêzan û Suzan yê siyarê de em bi rêkê ve bû têştekê digel hevaleke Suzanê li hevlêr. Min çar tişt li hevlêr nexwarîne yanî li derve. Min dûkê ceriband gelek gelek ba xweş bû. Sam li sekeyne cihê birkem çîne ka dê xweş bî an ne. Gele me tedî cî te nekirin ez bêjim cihekê xweş bû. Gula min divê diyar nîne, dilê min ji ber wê xemgîn e. Gula min divê diyar nîne, dilê min ji ber wê xemgîn e. Geram li nav gulistana, geram li nav gulistana. Bes gula min di nav danîne û bes gula min di nav danîne. Eger dinya hemî gul bid, gulek dinê besî min e. Eger dinya hemî gul bid, gulek dinê besî min e. Spêdan ku hemiya baş ez nûke ya li ofîsê Charlie zana meşka min Suzanê li English Village li vêre li Hevlêr. Ev ve roja duê ye ez bime vêre çunku min gelek şûl hebûn û min înterneta seriya xwendiya. Çunku ya min hindek vîdeo uplay dikirban. Uplay, upload, uplay. Okay, ez hêjta bi xewa me dibêjim. Anyways, ez ev gava dime ofîsê da hindek şûlê xwe bikim. Û hege mirov mal şûl neketine şûl ve şûlê mirov biçekê zîtir çîtin. Ji ber nijî ser gava dime vêre û dî jî bênege min gotî da biçekê şûlê xwe zîka temam bikim. Ev ke cewekê gele geleke xweş e, gele germî ne û gele sar jî nîne. So me got belkî em çine derve firavînê bixwin. Gel çalî û xişket min dê şûlî çîn paşîngê. So yeah, sebri gawa dikim. Welat çiqas xweş û rind e, keçikê lê lê mirov tê da ser bilind e, delalê lê lê. Welat çiqas xweş û rind e, keçikê lê lê mirov tê da ser bilind e, delalê lê lê. Lê me ne rez û ne pez e, keçikê lê lê cih û warê me te tune, delalê lê lê. Lê min ne rez û ne pez e, keçikê lê lê cih û warê min te tune, delalê lê lê. Ez dizanim welat xweş e, lawko lolo, bê welat jiyan nameşe, delalo lolo. Ez dizanim welat xweş e. Spêdan ku hemiya xweş nûke ez a bi rêkê ve bo radya Babîlon. Min ev rûge interview ket gel we hey li showê we SPD em dê piçekê ser navê ku ez mewkî nînim û hinde tiştê hosa û ez dê paşingê mehole kem bo hûn got hinde kêşê interview bike me di vê vîdeo de da hûn guha jî bît heke hûn guha jê nebît. So stay tuned û hûn bînin çend xamina têt so I hope ev baş bît. Baş bît an baş biçît. Destê min îlda wate ye Keçikê lêlê xew û xwarin min tune ye delalê lêlê Destê min îlda wate ye Keçikê do like both blogging, like writing with pictures, and also vlogging means like I make videos of what I do instead of reading it. So I'm a YouTuber and a blogger. And you, That's exactly it. Hold on a second. You said you got a YouTube channel too? Yeah. Rawasta. What should I type right now? Let me Jill see. makeup. Gila makeup? No, Jill makeup. Jill. Jill, yes. G, I've already watched one this morning on because I have afro hair naturally, and one of your posts was big hair, big Yeah. curly hair, no heat. I watched it. I was rather impressed. People love curly hair videos, so I know. I'm watching clearly. You look so many, and you look absolutely stunning in each and every one. Thank you so much. What should I type? Your video has 268,000 views. You're such a big deal. She's a, Thank How'd you become so you. famous? I don't know. I think it's because of my hair or something. Well, obviously you have a lot of talent. You're smart. Thank You know what you're you. talking about. Thank you. If you don't know what you're talking about, you wouldn't have 200,000 views for this video called Big Curly Hair, No Heat. So what is this about? It's basically about not damaging your hair with the products and the curling irons and stuff like that. You don't even talk in this video. No. This is what I mean. She doesn't even have to open her mouth. And 268,000. And she's famous. Do you know how much do we have to talk so that we get only 1,000 views? I don't have one single fan. I just have all this hate. And I open my, maybe this is what I need to do. It's okay, here, come here, let's give you a hug. I Let's need, give you a hug. let's hug it out. I think this is what I need to do. I need to stop talking and start making videos. Without And talking. Oh yeah. I Curly mean, hair. you are Angel B for a reason, your voice. Oh, thank you. It's Wow. all about you. It's amazing. I've watched, I tell you one I do want to watch is the smoky eye tutorial. Yeah. And you put in brackets Kurdish. Yeah. Kurdish women do rock the smoky Yeah. eyes and the big lashes. True. Like a lot. And you've got so many different looks, and the youth of today are following you. Clearly they're following you. You're an absolute a trendsetter. Thank you so much. That's It what makes me you so are, yeah. happy. No, you are. So where'd you find a passion for this? You just found yourself where you belong in this life? Did you do that? Because that's how. Okay, نوکە interview me خلاص. سوزان چا چون بس راستن. باش بو گلت. راستن؟ Thank you. از من برخه واختی بس چنینه. دانگ زانم که چاتا مگه برخه بابم. نه مش بگله باشو و خراب نبو و باشتری هنده بود که مهزرت کرد کده چاچید. آه بله بیتک. Okay. Noor و Angel B of course گله گله کیف خوشن so گله که زحمت نبو مرد گله پاویتن وکی میگوتن گوزی بونگو بچکی کمت بره دانگشی هاشبن هم دین که سکینه که آخت ناشه بروژاوکی یک آن سوزان ما دیوی بود بلکه ما بکه بچین ریاسه بکن تو چت بشی؟ بکه بچین؟ ما بگو بلکه بکه بچین بکه گرمه هگه بچینه در بده ها شو دل در بده عندشين حولك عندشين شيء Okay. بس بلكي گرمه چون حتی با ده اها. بس نه مشكلة دشين Okay. انا باشه مرو فوق دادم مرو. Wow, det خوش می‌کنه. Okay, so plan ما هبقو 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 ماشي بدي گود بلکه هم بری کو بین interview من گفتم دیگه که خود ورزش کنه و بگو چینه در و کنه غارن ده تشگی کن بس الپارک بس ولا نه بجد بجم نو کم برای که مال ده تشگی سبک خوین و ده کاره هو کن و ده در که بینه پارکا سامی. پارکا سامی و دلویر بخو پیچک ورزش کن. Cara li Kurdistanê werziş nekiriye. Ji bilî ku hingî ku ez çûme medresê li vêre. So it's gonna be fun. Van xilas bûyîn me tiştekî şirîn xwar şerbetek vexwar me têr rêzanê kirekê Nikê me hatîne dikanê dibixine tiştê hêşta şirîn kirin lê cemaetê din xwe şirîn kirin û dê paşingê çîne mal çunku ev rikê şembû yek şemba kurdî ye û em dimîn hişyar heta direng. Rêzan, telqê ku avê te nebe? Ke em ê hatîne parka Abdurrahman. Samî Abdurrahman. Em ê hatîne parka Samî. Berî nizanim çend sala carekê em hatibûne vêre. Berî çar sal bû Rêzan. Pênc. Berî pênc çar pênc sala ka em hatîne. Ez her me veza birsî me herê bin zad vêre nîne. Her me veza birsî me herê bin zad vêre nîne. Yê disekîne kade. Piştîngê çînekî vezarî xwe. Hey Arman. Hey. Xoş e? Qanaka xweş bû û zadeyê gelekî xweş bû. Sefadî el Sefadî. Heke em katine vê de em peşeman nabin. Çunku muzîka wê ya xweş bû, zade wê ya xweş bû. Jûr ve gelek gelek can diyar ket. Ez neçûme jûr ve. Bes min niha jê bû dibên geleka can e û ez vêre dibînim ku gelek can diyar ket. So heke em katine Erbîl werine vêre. Hûn ez sponser nekirî me. Me parê zadê xwe dayî nebêjin ji ber hindê. Sonuçta em cara ku dê birêkê ve bû Dihokê ji Hevlêrê ev e cara duê em çîne wêrê. Em li gel dikanek rastên dendek av û tiştan kirîn û gelek gelek turîst li vir in nizanim çi mesele du sê siyareke wan e. Her çawa bîtin cewek xweş e ya xirab nîne gelek gelekî germ nîne. Û em ê bi rêkê ve bo Dihokê û em dê vê carekê xwe dê hez ketin. Çar rojeka mînîn û te çi Rêzan kenem TV pişka mîre. Okey. So em dê çar rojeka mînîn vê carê û du sê rojekî dî mayîkê jî yekê xwe dê hez ketin em dê li hev lê gorînî.